Zinar Hisên ciwanekî Kurd ê Rojavayê Kurdistanê ye di spora zorbaziya azad. Zorbaziya azad çi ye? Musara herr erebî jê re dibêjin. Me navekî bi rengî jê re dît. Zorbaziya azad be bira. Yekemîn li ser asta Ewropa derketiye ew xortê Kurd. Zinar Hisên xelkê bajarê Qamîşlo taxa Siyahê ye. Ji sala 2010 ve weke koçber li Nemsa dimîne. Ji wê demê ve jî dest bi wê sporê kiriye. Piştî ku Zinar pileya yekem li ser asta Nemsa bi dest xist, beşdarî qehremaniya li ser asta Ewropa bûye û medalya zêrîn jî wergirtiye. Ew niha xwediyê pênc medalyayên zêrîn e. Zinar beşdarî qehremaniya Musara Hurra li Almanya, Sirbistan û Slovanya jî bûye. Kopuk, kopuk, Ellbogen, Kopf hoch, Zenar. Nicht lassen, Geh nicht mal lassen, nicht 15 lassen, Sekunden. nicht lassen. Bring ihn am Rücken. Geh mal 10, geh mal, aufpassen, halt! Halte, halte, Zenar, halte. Geh mal 10 ab! Halte, Stabil, halte, halte. 4, 3, geh mal! Jawohl! Hey, geht's weiter auf. Martin geht's weiter auf. Roj baş, navê min Zinar Hisên, mileqa Misara Kurdî. Ez ji gundê Xoşanê me. Sala 1990 Xwedê zida me li gundê Xoşanê. Ez sala 2010 derketim Ewropa li bajarê Viyena me, Nêmsa. Ez hatim Ewropa hilmê me û heyeta me ez ê kê riyadî derkevim, ez ê kî sportê bikim û riyade bilîzim. Hemdem hilmê xwe cî kir, ez gelek bi gareta çarikî me. Ez bû du carî ez bi doriya Ewropa ser hev dibim. A herî baş muhimî min bû ana 11 meha pênca 2019 min bi tola Ewropa ser hemû dewletê Ewropa min bir û ez vê bitolê diyarî her çar parçeyê Kurdistanê dikim. Hemû xort û xîzên me ev bitolê ne ya min tenê ya hemû Kurdayê û ez zor spasiya we dikim û dema we ji min dikim. Ez ê biçim Viyana paytexta Nemsa Zinar Hisên li gel min e Musara ew biçim Zinar dem baş bixêratî Zinarekî me jî heye lê ne Musara peyamnêre Zinar Şîno pîroz be berî her tiştî Zinar kêfxweş bûm kêleka ala Kurdistanê jî sekiniye û mesajê didî te kengî dest pê kir çawa dest pê kir derbeyên te xwarine çi ne bêguman hinek caran mirov derbeyî jî dixwe te qet wenda kir nekir û hinekî behsa jiyana xwe û vî karî bikî Zinar. Xweşî ez zor spasiya qenata Rûdaw dikim ser vê muqabelê û a dua ez bi wê butoliyê diyarî her çar perçeyê Kurdistanê dikim. Diyarî şehîdê min î her çar perçeyê Kurdistanê dikim. Bi rastî sala 2010 ez ji Ewropa derketim ez li bajarê Nêmsa me Viyena ez sala 2010 ez giyam bajarê Nêmsa ew birê me manî vê derê ji bo hiwayeta me hilmê me Ez yekî ser yada xwe bikim û elhamdulillah yani wek bêjim hilmê xwe bicî kir ez gelek mubarata şarikîm ez gelekî bitulatê Ewropa şarikîm lê bes ana fitra a mubarata lî min bitula Ewropa anî ji min re wezna vekirî û wezna 95 kîlo elhamdulillah bi her du ciya jî min yani ez her du mubara rebihîm. Zinar tu weke Kurd beşdar dibî yan weke kesekî Sûrî? Ez ez vê ez vê mobilayê kişa lîzim çî dikim bi navê Misara el Kurdî bi navê Kurdetiyê ez dikim. Navê min el Misara el Kurdî ye. Erê. Baş e kî kî li pişt vê serkeftina te bû? Kê alîkariya te kir? Kê piştgiriya te kir? Kê rêj te re vekir? Ey ew şî rêj me vekir ez li Sûrî diçûm Nadiya Merwan Qertmênî ew min derbê min î herî ewil ez dibêjim ew ustazê min î herî mezin e min derbê min î herî mezin e li Sûrî min hîn bidlîst li Nadiya Merwan Qertmênî Xîtal Şewar me dilîst karatê me dilîst ew jî hinek piçek nîşan ku hebû me pê dilîst. Erê. Piştî birê min Sened ew jî li vê derê yê dema min kir ez anîm vê derê min anî vê derê min li vir bêtir lîst min derbê min ana li vir heye yekî Polonî navî Pavel û min derbê min î dê yekî Çeçanî yê ew jî yê dibêje Handbaş gelekî xurt ê xurt ê ê herî di nêm saet ez li cem wa derbê min li Nadiya menî li vê derê li Viyena di dwa yê li bêje li heyê di dwa navê Nadiyê Alfa Akademî yê. Zinar tişek din min meraq kir. Ji vê sporê baş fêm nakim Musara. Nexweşiyên vê çi ne? Meselen tu qet di vê sporê de hatiye birîndarkirin, tu dereke te şikestiye yan jî Berê. ji ber ku gelek boks moks tê de têne bikaranîn û gelekî Ez li yanî gelekî dijwar tê dîtin, esebî tê dîtin ev lîstik. Berê ev mubare hemû tiştî difikiriye. Ev kem yani bêje em beriya dihanê hemû tiştî difikiriye. Ji xwe li Serbiya ez rebihê min medalya anî. Aha. Belkî medalya min dibînin. Ez li Serbiya Gelekî rebihê ciwan e jî medalya te pîroz be careke din ser Spas xêrê dikim. be. Ew li wê derê çena min şikest. Min boksek di çena xwe dixwar çena min şikest. Bes bêje qudreta Rebbil Alemîn û elhamdulillah Rebbil Alemîn qewetek da min. Kurd em wilo çirin em wextê em tiştekî digirin em zû zû bernadin. Em wilo em çirin. Ez axir şî serketim ez rebihî. Selametî be, derbasî be, haye te ji te hebe Zinar. Di lîstik mîstikên din de tu der mereke te neşkê. Zor spas. Zinar Husên, Musara'ê Kurd ji Viyanna mîvanê min bûyî. Gelek spas û serkeftin.